Rola jin di hunerê de çawa bû? Rewş li wê derê dema ku eger jinek derketa stran bigota yan jî karê hunerê bikira. Rewş li Bakurê Kurdistanê bi çi awayî bû? Sala me em derketin not û yekê heta yani 89 bigire heta not û yekê. Tedî wê çaxê partiya partiya hizbeke ê Kurdî bes navê Halkın Emek Partisi bû yani partiya gelên Kurd. Li wê derê li wê derê em derdiketine bername gelek hevalên jin jî me re derdiketine bernamê. Bi rastî wê demê hem xweşiya wê hem nexweşiya wê hem zehmetiya wê û ji bilî wê ji bilî wê jî kêm hunermendên jin hebûn. Belê. Kêm kêm hebûn. Yanî bi bi dest mirov karî bijimêrê nemir Eyşeşan hebû. Min Eyşeşan jî dît nemir. Hezar rehme li gora hemû hunermendê me be ê wê jî be. Min Eyşeşan dît wê demê Eyşeşan hebû, koma Şîrwan hebû, Fatê hûn dizanin ew hebû. Gelek bername hebûn, me bername de me cihê xwe digirtin. Em pir cara em bin çav kirin. Ez hêja tê bîra min emrê min çiqas bû bêje kêm bû yanî ez vêga ez emrê xwe li vir bêjim ya rastî derkevê holê. Emreke gelekî kêm bû. Em derketine min gotiye partiyek hizbeke bernameyekî wê hebû. Em li wê derê beşdar bûn. Piştî wê em derketine ser dikê me stranê xwe gotin û ez hatim wê derê em hatin girtin. Me birin weke ez biçûk bûm weke xanimekî keçikekî me birin pirsa ji me kirin çima hûn van tişta dibêjin hûn tiştên gelekî mezin belê hûn tiştên mezin dibêjin hûn behsa Kurd û Kurdistanê dikin. Tabî me jî helbet yanî wê çaxê em nezan bûn, nav hewldanekî de bûn, me nû dest pê kiribû, germ bûn, me wê çaxê şoreşa ez bêjim welatê me, axa Kurdistan tiştê wiha me pir ne ne nav de bûn. Kurdî jî stran warê gotin yan jî wek navê Kurd, Kurdistan. Belê zehmet bûn yanî tiştê wiha me nikarîbû. Her piştî îşte di sê saeta lêpirsinekî dî Em berdan yanî gelek astengî çêdibûn ne tenê ez bêjim di aliyê jina de bi giştî çêdibûn. Ji ber ku Bakurê Kurdistanê tu nikaribû azadiyekê zimanê heta vêga jî diyar e yanî tu nikarî zêde behsa azadiya welatekî bikî azadiya Kurdistanê bikî zehmet e hîja berdewam e belê.